Û li Cizîra Botan hevkarê min Mahir Yüksel li wir e. Mahir, dema te baş be Mahir, tê gotin ku ev cih dê bêne nûjenkirin, careke din dê bêne saxbêrîkirin. Gelo kîj alî ye? Aliyên fermî yên hikûmeta Tirkiyê ne, aliyên sivîl in, xêrxwaz in, kî ne vî erkî radibin? Hekar ji Cizîra Botan Rojbaş aliyê fermî restorasyona van avahiyên girîng û dîrokî dikin ji aliyê Wezareta Çandê ve bi raspardina gerînendehiya weqfan proseya nûjenkirinê restorasyonê li vê derê dimeşe. Du avahiyên girîng li vê derê hene wek remzên Botanê têne pênasekirin, Gora Melayê Cizîrî û Medreseya Sor. Melayê Cizîrî helbestvanek bêhempa ye, nav û deng e. Medreseya Sor jî demeke gelekî dirêj qasê 500 salan hebûna xwe didomîne û bûye dergûşa zanistê li vê derê. Perwerdehiya bilind hatiye dayîn wek zanîngehekê hatiye bikaranîn û Sala 2019 de restorasyona vê derê dest pê kir ji ber serdema pandemiyê hinekî sekinî lê niha dîsa restorasyona vê derê didome lê em ê agahiyê berfirehtir derbarê van agahiyên dîrokî de ji nivîskar û lêkolînerê Botanê birêz Abdullah Yaşin bistînin. Mamoste merheba ji te re tu bi xêr hatî. Xêr hatîn Kurdistan 24 hemî bînerê wê ve. Spas. Girîngiya vê avahiyê û gora Melayê Zîrî çi ye û ji me re pişkê behsa proseya restorasyonê bikin. Ev medresa Suhr em dibêjînê sala 1484 ê de Akkoyunluya Cizîr Hemî vegirtibî. Sih sala ma destê we de gelek zulm û neheqî kirin. Mîrê Cizîrê û wezîrên wî û cizîrên Girgire yê karîn baz dayîn. Ev gundên Cûdî û yê Gabar yê Herekûlê de sekinîn. Zaroka yek salî bî sih salî her perwerdetiya leşkeriyê kirin. Tev de dan xwe û hûr û dua kir. Mîrê Bûta yê Cizîrê Şerefê Duwemîn yê kurê Bedredîn hûl û got, Got ya Rebbî eger carik dî tu welatê min û paytextê min Cizîrê tu bikî qismetê min, ez sûr ha Cizîrê kî dê re ez biqetînim ew ê di ji te re mizgeftkê û avahîkê çêkim. Şerek mezin çêbî. Wê şerî de 1580 de 24 şehîdê Cizîrê ketin lê bi sedan yê Akkoyunluya ketin Akkoyunluya bazdan çûn ser sûza xwe ma li tam ser sûrha Cizîrê ev dera niho em tê bê dera jî çengik yê Dîcle dibûriya hingê Cizîr sep wê cezîre yanî ada ye ev av da ye. Vêca wî rabî hem mizgeft çêkir hem jî medresek yê kulliye çêkir. Ev medresa kulliye di vê dê de biye weke fakulteyek ya perwerdetiyê gelek yê paşnavê wa El Cezerî. Hûn dizanîn Cizîrê de not El Cezerî hene. Li vê dê de hemî va xwendiye û piştî ev der xwendîn ew çûne Camiatul Cezîre, Camia Cizîrê wê dê ew hebî, unîversîte hebî. Vêca ev dera henê çing û pê kelpîçê sor, hene hecrê sor çêkirine navê medresa sor e. Em tirkî jî dibêjin qirmizi medrese. Ev der girîngî we gelke vê dê de yê hempa yê hozan û mutasawif Şêx Ehmed El Cezerî di vê dê de wî cara yekemîn navê Kurdistanê aniye hol û gotiye, gotiye ez gulê baxê Îremê Buhtan im, şebçeraxê şebê Kurdistan im. Çi tebîet beşer û însan im, lillahil hemd çi alî şan im, li rêya yar li rêza san im, lew di iqlîmê soxen xaqan im. Sep Xan Şeref yanî Şerefê di duwê. Çunku kariya Akqunlu ya, çunku kariya Safewi ya ti kesî nekariyê. Ev mîrên derdorê Bota navê wî kirine xan, gote hêdî tu ne mîr î. Îca ji ber wê Şêx Ehmedê Cizerî îca hûr dibêje. Bêje saf saf mi dîn, zindî zengî û ceng, xefwan reşandin dil xedeng, teşbîhê tîrên Xan Şeref. Ev ev medresa me 1580 de çêbiye lê xisarete wextê Mîr Bedirxan Xweda efû bike çîz bî hingê gotine ev paytexta bî Kurdistanê em ê hemiyê bînîn xar. Mişîrê Erzurumê Reşîd Paşa rabûye ji banê Urduyê, nuh navê qulibana kirine Şahîn Tepesî, ji wê de heftîkê Cizîr daye ber topa. Çiqa medrese me, mizgeftên me, ev xaniyên Cizîrya yê hingê welê hemî diqetê welê hemî kuçê bazalt yê kevirê bazalt hemî anîne xwar. Seba wê ev medresa me ya Sohr jî ev alê wê yê Bakûr temamî hatibî anibîn xwar de 1971 de li vê de restorasyonek çêbî lê xisaretê hingê ev kevirên toxla yanî ya hene hecrê sor nebîn wa çîmento çêkirbîn. Rabîn 2007 de restorasyonek dî çêbî dîsa bi dilê wa çênebî vê halê gelek taze çêbiye hem jî ew dera hatî xwar jî çêkirine yanî em pê keyfxweş în ê dîsa înşallah vê de bibê weke ewa yanî berê. Spas mala te ava. Spas dikim ya awe jî. Belê hekar vê derê qadeke gelek girîng û berfireh e. Li vê derê medreseya sor heye, gora Melayê Cizîrê heye. Li gel wê dîsa di vê qadê de tirba gora zanyarê navdar ê cîhanî yê Cizîra Botan heye. Bila hevkarê min Cuma ji nêz ve bîne ser ekranê. Li wî alê destê çepê hûn dibînin kevirê dîwarê Sûrha Cizîrê hene. Ew Sûr li dûra Cizîrê dizivirê diçe heta ber Memûzînê, ji Memûzînê jî dizivirê diçe heta ber Birca Belek, ji Birca Belek jî dizivirê tê heta vê derê. Cizîr berê di nava Sûrê de cih digirt, wê derê de hatibî avakirin lê mixabin niha şopa van keviran, van sûran zêde nemaye. Em wan dikarin bêjin ji sedê notê wa sûrha xirabiye. Dîsa nû hewldanek heye, dîsa ew sûrê werin avakirin, cihê wa dîsa bê destnîşankirin. Di vê çarçoveyê de xebat berdewam in. Vê qadê de wekî ku min got çend avahiyê diyê dîrokî jî hene. Tirba zanyarê navdarê cîhanî Îsmaîl Ebûlîzê Cizîrî jî di vê qadê de ye. Tirba Nuh Pêxember jî di vê qadê de ye. Armanc ew e ku ji medresa Sûr heta mizgefta Nuh Pêxember qadek welê berfireh ji bo trafîkê were girtin û ev qad bi awayeke berfireh were nûjenkirin, bibe qada zanist, çand û dîrokê. Niha xebat bi vî rengî dimeşin. Di rojê pêşiya me de wê çi bibe em ê bi hev re bibînin. Restorasyona Medreseya Sûr jî, proseya nûjenkirina Medreseya Sûr jî wê di sala 2022 de bi dawî bibe, bi temam bibe. Dîsa dema ev avahiya dîrokî restorasyona wê temam bû, em ê wê proseyê dîsa ji nêz ve bişopînin. Heka. Belê Mahir spas bo te û mêvanê te li Cizîra Botan.